دربارەی ڕەوشە زارۆکان لە ڕۆژاوای کوردستانی نووترین راپۆرتا کۆمەلەیە مافێن مرۆڤان لە جزیرە دیار دکە و بدرێژیە 5 مەهێمبوری ژێ ساڵە 2023 لە هەردوو ناوچەیەن عەفرین و شەهبایە بسەدەم و شێوازێن جودا 63 زارۆک هاتنە کوشتن لە جزیرێژی 9 زارۆک هاتنە کوشتن و لە کۆبانی من بجوورەقایە 2 زارۆک هاتنە کوشتن چالاک و مافناس ژە عەفرینێ کو لە شەهبایە دژی ئیبراهیم شێخۆژ تۆرە مەدیایی ڕووداوێرە بەحسا ڕەوشە زارۆکان لە عەفرین و شەهبایە دکە و نیشانێ بۆ یەکێ دکە و بهتری 15,000 زارۆکان لە شەهبایە دوارێ پەروەردەیە دە زەحمەتیە دبینن. زارۆک جی بەشێکی مەزن هەر ژمارên مەهێتین داخستن ئەم dibînin tida weda zarok jî hene yanî êke çik bin ew ê din bin ji ber wê rewşê wan di xeteriyê da ye û tenduristî jî alî tenduristî jî ne baş e û ji alî perwerdê ew fêrbîna ziman yani ew jî zehmetîk mezin li ser wan dindirê Efrînê Qedexe û li Şehbayê jî em dibînin rewşên dûrpêçkirinê li vê deverê dibe hev kesên zarokên qampa ciyan dikin yanî deriyên mavbera rejîma Sûriye û rêveberiya xwe ser herdem tên girtin dûrpêçkirinê ser vê herîmana hev jî rewşekî ne baş li ser wa dide alîkariyê derbas wan nabin dibistanê wan ne baş in yanî kampê Şehba dizan dibistan di çadira tên avakirin. سەرکردەیە پارتیا یەکیتی لە کۆبانی ji ڕووداوێرە بەحسا ڕەوشە زارۆکان لە وێ ناوچەیە دکە. Ev teqemenî û ev şerê ku bi rastî Rûdayî li Kobanî û gundewarê wê bandûrekî neyînî li ser zarokan encam da û rewşa wan e derûnî gelekî kambax kir. Vî warî da li dwarê aborî da jî û rewşa xelkê ya kambax dihêle ku zarok bi temenê çûk derbasî nav kar bibin bi rastî. Çi dwarên pêşesaziyê da çi dwarê çandinî da tevî ku bi temenên biçûk bi rastî zarok derbasî nav kar dibin. Dwarî perwerdê da bikarim bibêjin bi rastî gelek hewildan tên kirin û gelek dibîstan hatine vekirin lê ku bo zarokan ji wê rewşê rêzgar bikin lê Merîkanê bibêje ew jî ne li gor tê xwestin bi rastî. Ji adara 2011 ve heta niha ev sêzdemîn sal e krîza Sûriye û Rojavayê Kurdistanê berdewam e û bi sedema alûziya rewşa ewlehî, leşkerî, aborî û perwerdeyê zarok rastî gelek zehmetî û astengiyan dibin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.